Berovajî baweriya giştî, komelên terorîstî bi awayekê serketî enternêtê û teknolojiyaya pêşketî bi kar tînin. Ne bes ev e, belkû van heyaman daiş PlayStation 4 bi kar diîne di peywendiyên xwe de. Vê komela radîkal rêkên peywendiyên xwe jî guhertine heta nehêne eşkerekirin û birîn. Lê li heman dem komelên haker yên enternêtê şerê li dijî daiş ragihandine. Gelo şaristaniyet wê çawa bê parastin ji destê van teroristên qet nikarin teknolojiyayê dirust bikin lê dikarin bi kar bînin ji bo wêrankariyê? Ji bo bersivê me Dilşad Osman taybetmendê teknolojiya zanyariyan mêvanê bernamê kiriye. Keke Dilşad gelek bi xêr hatî. Em tim dibihîsin terorist Înternetê, teknolojiyayê bi kar tînin ji bo êrîşên xwe, ji bo wêrankariyê, ji bo kuştina wan xelkên ku vê teknolojiyayê dirust dikin. Di şerê di êrîşên Parîsê de heta çendî wan qazanc ji înternetê, ji teknolojiyayê wergirtibû? Belê bi rastî di şerê Parîsê de DAIŞ PlayStation 4 lîstkin ê PlayStation 4 bi kar anîn ku bi hev re karin biaxivin. Hinek lîstk hene dikarê bi rêya înternetê bi hevalê xwe re pê bilîzin bi hev re. Lê belê di wê lîstkê de jî dikare bi hevalê xwe jî biaxive. Wê wan DAIŞ van hinek ji van lîstka kar êna ku bi hev re biaxivin û bi hev re vê teror atakê vê hicûmê çêkirin li Parîsê. Yek ecêbgirtî dimîne. PlayStation tê çêkirin yariyeke te dî xwe zaro bitir bes mezin jî dikarin bi kar bînin yariyê pê dikin. Lê çawa bi tê bikarîne bo peywendiya yanî ez ez ecêbgirtî me. Deng Deng wek telefon e, wek telefona kesên ku vê lîstikê bi hev re dilîzin karin bi hev re biaxivin di rêya deng de karin hevdû jî bînin. Yê PlayStation 4 dirust kirî yan jî dezgehên zanyariya ev tişt nedizanî nizan ku ev ev PlayStation wê bikar bê bikaranîn yan ser wan re derbas bûye? Bi rastî tu yanî tu nikarê tu nizanî kak Dexîl sedê hezara rê hena ku xelk karin di rêya înterneta bi hev re biaxivin. Tê nizanibe ino ev DAIŞ in. Belkî bi hev re bi koda bi hev re diaxivin. Belkî ne ne bi zimanekî zelal bi hev re diaxivin. Tu nizanê çawa bi kar ênan. Lê belê PlayStation 4 vê carê bi kar ênan ku bi hev re biaxivin ji bo ew ew êrîşî çêkin. Ji bilî PlayStation 4 çi dî? Bi rastî DAIŞ gelkî xurt bû li ser Twitter. Lê berê lê belê vê dema dawî Twitter gelek accountên wana girtin. Ji bo wilo ana çûn Telegram, Telegram ew jî wek wekû wekû software li ser mobayl xelk dikarin bi hev re biaxivin di rêyayê de û teşfîr jî tê de heye, encryption jî tê de heye. Ana giştik çûne Telegram bi hev re diaxivin. Nayên eşkerekirin? Zehmet e bên eşkerekirin. Ev e ku Telegram dibêje lê belê em nizanin çi ku em ne di hundirê Telegram in. Hacker ew yê ku em em bi xelkê xirab nas dikin, internetê di me, e-mailê di me, Facebookê me Çizan tên nav da û xirabiyê bi me dikin. Niha dibêjin em ê ji re DAIŞ bikin. Belê. Ev çawa ye? Belê tu behsa grûpekî dikê navê wan e Anonymous in. Anonymous grûpkî hacker in. Li vir ez ê tiştekî bêjim, ştexaliya hacker ne her car xirab e. Hinek hene hacker hene derdixin ev sîstemê wilo zeîf derdixin û xuya dikin ji bo van kampanya van sîstema dirust bikin û xurttir bikin. Ji bo wilo hacker ne axiftinekî xirab e her car. Anonymous grûpekî hacker in ji dora dinyayê ne. Şerî ana êrîşî DAIŞ dikin û bi rastî alîkariya Twitter kirin, alîkariya hikûmeta Amerîkî jî di vê şera dawî kirin ku van accountê DAIŞ heşkerî kir. Çi dikin? Ewana accountê wana derdixin, dikevin hundirê accountê hinek ji wana û mesaja hundirê wana derdixin, navê wa derdixin. Meselen di grûpekî hebû ê DAIŞ, van kesê zanyarî ê ê ê parastina înternetê ku alîkariya DAIŞ dikin li Kuweyt bûn. Wan derxistin, navê wan derxistin, hiştin ku hikûmeta Kuwêtî herin wan bigirin. Baş e, te behsê Kuwêtê kir, ji van welata hema ku meselen ev ev xelkê ku şerezayê înternetê ne bikaribin wê karî bikin. Dezgehên zanyariya û îstîxbaratên welatan di hev ev wextê de hevkariya hevûdû bikin nikarin van van tişta bikin. Nikarin bi giştî DAIŞ jî heta radeyekê ragirin. Bi rastî dikarin û nikarin. Dikarin çiku tiştin gelek çêbûn, eşkere bû hikûmeta karîbûn ku DAIŞ bigirin ew derxin wek ana tişta çêbû. Tişta yanî gelek êrîşin plan kirin lê yanî nebûn çiku karîbûn ku derxin axiftina wana çi bû di rêya înternetê de. Lê belê tiştin hene dîrî wek ana PlayStation 4 kesek nizanîbû kesek yanî sed salî dî jî ez dimênim Toqa nakim in wê PlayStation 4 bikar bênin ji bo bi hev re biaxivin. Bêje tiştên hene zehmet e tu karê wan derxê. Bi heman şêweyê ku li siwarî firokiyê bîne û xwe bi firoke ve li cihekî bide. Dilşad, enternet û teknolojiya. Xelkeke dirust dikin. Cihana şaristanî dirust dike. Lê xelkeke bikarin bikar bînin bo têkdana wê şaristaniyetî. Ev tiştekî ecîbî dinyayê ye. Yanî em ê ça ya çawa şaristaniyet wê bê parastin ji destê vana? Înternet roj bi roj baştir dibe, înternet roj bi roj parastin lê bêhtir dibe. Lê belê kak Dexîl ez ê tiştek li vir bêjim. Yanî derîbet e. Teknolojiya jiyana me guhert baştir kir, ekonomî baştir kir. Lê belê ev derîbet e, zerîbeta em ê em ê bidin, em ê heqê bidin. Wekû erebe, xelk erebe tajonin, aksîdant, hadis çêdibe, xelk dimirin. Ev zerîbet e, em nikarin vê tiştê kontrolê bikin. Wekî çawa her wana Ereba jî wek tu bêjî otombêla jî bi kar diînin ji bo hêrişên xwe. Ji bo hêrişên xwe. Pirsiyar gelek in min dixwest behsê bitir biçîne behsê ku DAIŞ wê çawa bê ji nav birin û taybet jî Serok Obama li civîna xwe ya li grûpê 20 li Tirkiya dibêje bi eşkereyî dibêje ku ev şera wê dirêj bibe wê diyare Wê gelek jê re ji cîhanê re bivê heta ku hewangeha ji wan re nemînin. Em ben niha behsê înternetê dikin lê cihê wan wan cih hene niha li Sûriye, li Iraqê di ciha de mane dimînin çawa ew yanî ev ev teknolojiya wê kare be wan wan ji nav be di wan ciya de yan nehêle peywendî wan ji hev qut bike. Bi rastî tiştek eskerî heye divê çêbê û dibê ana û tişta dî jî şerê propaganda DAIŞ divê bibe. Îro DAIŞ înternet bi kar dike bi kar tênî ji bo propaganda xwe lê belê di aliyê dî jî divê xelkin hebin ku karibin mîdya jî bi kar bênin ku ku şerê propaganda DAIŞ bikin. Ez dibînim gelek planin wilo ana hene gelek projectin wilo hene ji bo şerê propaganda DAIŞ bikin îş dikin lê belê kak Dexîl Kesê ku êrîşê Parîs kirin yek ji wana tenê çûbû Sûrî. Yê dî li Parîsê bûn, hundirê Parîsê de bûn. Tiştek yani yani DAIŞ nexweşîkî ê ê cîhanê tevayî ye bi rastî ne tenê nexweşiya nexweşiya me ye ê me em xelkê. Diyar dike ku sîstemê Ewropî renga serneketibe di perwerdekirina van zarowan de ji bo dibin xurt ji ber egerek her egerek heye yan jî karîgeriya Îslamê li ser wan wan baweriya li ser wan hebe Tên van kara dikin. Yanî cîhan wê bikaribe xwe biguhere. Ji niha û paş piştî Parîsê bi taybet yanî Parîs jî êrîşên Parîsê wekî yên New Yorkê lê hatin. Yanî bû bû guherînek dirust kir wekî yên New Yorkê. Kak Dexîl ez li Parîs bûm berî ez hatim Amerîkayê. Yanî jiyana xwe demakê li Parîs mam. Parîs cihê xelkê yanî xelkê ê misliman Tenê na karê xwe bi hev re dikin, nabin parçekî ji xelkê Ferensî. Ev jî ez lewmeyê li xelkê Ferensî jî dikim wilo girtî ne, ne gelkî vekirî ne bi rastî ser xelkên dî jî û lewmeyê hikû civak ne gelkî vekirî ye. Hikûmet jî vê vê tiştê yanî lê nefekirî berî ana li ser îş nekir. Do tişta li vir li cem me li Amerîka çêbû ev qa komentê wilo gelek racist ez dibêjim racist derketin dijî mislimana. Ev jî wê tiştekî wê wilo hacizkî çêkir neqeba xelkên vir û xelkê misliman. Yê bihêlê gelek zarok jî wê bifikirin ino DAIŞ tişteke divê em bikin. Bi rastî perwerdeye civak divê vekirî bin. Ev e. Civak vekirî û demokrat be rê dide wan xelka jî ku tê de mezin bin û perwerde bin li ser wê wê kara wan kara bikin. Yanî tu di aliya wekî dibêjin şîrê Her du aliya xwedan qut dike. Wextê zarok bibînin civak vekiriye û ew jî karibin parçekî ji vê community bin, parçekî ji vê civakê bikin, ez nab ez vê nabin DAIŞ. Belê. Wê bibin parçek jê. Yani niha baş e. Ew ew belkî penaber û yanî xelk li li welatekî zaro bibin û zaroyê wan mezin bin civaka vekirî. Lê penaber niha mesela penabera li cîhanê bû pişte kêşeyek mezin bû rê li hat lê hat girtin. Dibê jî ev jî arîkeriyê bike yanî welat niha red dikin wana qebûl nakin. Bên bên vebirîn ji taybet jî ji Ewropa ji welatên şaristaniyeta cîhanê em dikarin bêjin. Bi rastî penaber reviyan. Penaber reviyan ji DAIŞ, penaber reviyan ji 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 rejîmê. Muhafaza a sê ye ba cihê yanî wek kantona Mostir a Sûrî a a sê ye kantona Kurdî ne ev cihê Rojavayê ku penaber şandin Ewropa. Ew ji DAIŞ reviyane. Tu nikarî bi rastî bêjî ev giş DAIŞ'ê ne yanî. Yani divê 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 asayîş bibe li ser meseleyê de bes lê belê penaber in dawî. Ez jî dibêjim şaristanê di mebesta me wa cîhana pêşketiye. Kak Dilşad gelek gelek spas destê te xweş ez hîvîdar im her careke me behsekî teknolojiya û înternetê hebe tu bîbî mêvanê me. Gelek spas. Spas destê te xweş Dilşad Osman taybetmendê teknolojiya zanyariyan mêvanê bernama Kurd Connection bû.